Şevaborê zemîna Lerezekê li rûberekî berfireh ji Rojhilatê Tirkiye û hindeverên Rojava û Başûrê Kurdistanê da û qurbanî û zirarên maddî jî li aliyê Rojhilatê Tirkiye hatine tomarkirin. Navenda Rewengeha Zemîna Lerezan ya Oronavîn ragihand, roja înê 24 Çileya 2020 Zemîna Lerezeke bi tundbûna 6.9 pile li gorî pîvana Richter li wilayeta Elazığ ya Rojhilatê Tirkiye herwiha piştre 2 hejandinên lêvegerîn li qezayên sîverce û baskîl da. Li gorî hejmarek ji derên medyayî yên Tirkiye 14 kes bûne qurbanî û hejmarek avahî û mal hatin rûxandin û zirarên maddî jî rûdan. Serbarî matirsiya di nava xelkê de durist bû, wekû li hin kurte vîdyoyên hatî belavkirin xuya dibe û gelek malbat ji malên xwe reviyan. Herwiha Şevaborî nîzî demijmêr 8 tanehê êvarê zemîn li Bakurê Kurdistanê ta bajarê Qamişlo ta ku bigihe Dêrikê li Rojavayê Kurdistanê herwiha ta Bizax û Duhokê li Herêma Kurdistanê hejiya. Lêtû zirarên mirovî û maddî nehatine tomarkirin. Kurdistan bi giştî her dem û demekê rastî zemîna lerez û hejan dibe. Lê di piraniya xwe de sivikin û tu qurbanî ta niha neketine. û ji ber yekbûna coğrafya Kurdistanê li çi parçeyê zemîna lerez an ku erd biheje yan jê çi rewşeke siruştî hebe, bandora xwe rastarast li parçeyên din dike. Koberiya niha roja şemiyê 11 tebexa sala 2019 zemîna lerezeke bi tundbûna 5.3 li nîzî bajarokê Derbendîxan li Parêzgeha Slêmaniyê da û hejandina zemînê gehişte ta bi Hewlêrê herwiha bajarê Kermanşah li Rojhilatê Kurdistanê jî hest bûyê hejê bû. Lê tu zirar û qurbanî neketin.